Em pê geş dibin, em pê bihêz dibin, em hevdû dikemilênin. Rastî jî xort dira tê de bin ew der avaya cihê wek Seydayê Barzanî gotî seyê rimê ne em hatina we gelekî xweş in ser çawa hatin. Ezbahiyê din wa bi rastî gerek em mezû de serdana we kiribana lê hinek mesail çêbûn, hinek nexweşî çêbûn û vê taliyê korona ma korona jî kete ser pê de me hinekî kêmayî kir. Dîsa em xwe dibînin bi rastî bû yanî û em tev de bi rastî rêbazekî çopênin. İnşallah em ê ser wê rêbaz jî bimînin heta yek zaroyê me û hevalê me jî hene. Bi rastî em wek bira xorta me xwe dikin fetreke belkî karê me hinekî rawesta hebû em destkarê xwe dikin me mecalisê xwe yê mehelî hemû diya girtina. Ev ev lîqaatê henekê ji me re gelekî dibûn. Em dixwazin demê werê de jî dîsa wilo gelek lîqaat kar nabêna me we de hebê.